Wê demê ez ê General Mezlûm Ebdî li ku derê bibînim? Bi rastî berê min yanî daxuyanî dawezîn ser axiftina xwe me ku em gerek yanî yanî ji bo gelê xwe bişuxulin. Baş. Ji bo yekîtiya Kurdî bişuxulin. Ana ji ew ê de ji yanî ji tevlibûna Hesedê ji bona artêşa Sûriyê varetekê çêbê, varetekî siyasiyê çêbê. Ji ber ku ev 15 sal in yanî yanî bi hebûna Hesedê ewekî ewekî siyasî vir heye. Rewşekî siyasî ser erdê heye. Em naxwazin boya valatî tê de çêbê. Ve helbeten gerek yanî yanî para valabûnek ji Hesedê dernekeve. Dîsa li vê derkê ewekî siyasî hebe. Hebûnekî siyasî hebe ku kanibe vê valabûnê dagire. Ez ê ser wê jî bişuxilim. Yani gerek wê xebatek ji bo vê were kirin. Lê belê dîsa li Kurd dibe jî, li Şamê jî dibe, li yani li vir jî dibe. Ji bo gelê me ê baş çi be Tê wê bikî. Ez ê wê bikim. Ji bo wê dê teredut nebe welê. Niyeta te heye tu li Şamê bimînî ji bo birêvebirina karê ku tu armanc dikî? Na va civînên dawiyê ê ku me yani civînên min a dawiyê ku bi Serokkomar re çêbû yani li Şamê me ser vê axift. Aha. Yani ser vê me axift û û ewana wî alî de ew wana ne yani wî xwestekê xwestekê wî alî de ku em yani Şamê bin. Postekê wergirî. Xwestekê ku em Şamê bin hev re kar bikin, kar bimeşîn ew wekî wisa heye. Û lê belê hîn me ew nekirî, hîn me biryarê dawî wê de negirt. Mesela niyeta te çi ye? Piştî ku tu dawî li karê eskerî bînî, tu dibêjî ez ê îdare bikim bi rengekî ji rengan. Lê tu difikirî meselen ez li derve dibîsim General. Yanî xelk dibêjin. Dibêjin General Mezlûm Ebdî dibe ku partiyeke siyasî ava bike. Na ne şert e li partî be, berî vê jî da xuya kirin. Yanî bo min muhîm e, yanî girîng e ku valatî ji tevlibûna Yani Hesedê ji bona artêşa Sûrî ew dernekeve, varebûn çênebe. Û ew muhîm e yani kesên ku derdorê yani kesên siyasî ê ku derdorê Hesedê bûn. Têkiliyên Hesedê ê yani derva hene, têkiliyê xwe hindir hene. Ew xebatek bi kedekî mezin hatiye çêkirine di nav yani civaka Kurd de û hema derdorê dostê wê hene. Ji bona ku ev yanî valatî çênebe her em ew cismekî siyasî were çêkirine. Îdî ew dibe partî, dibe cephe, dibe hereket, tevger yanî şey wisa gerek e pêwîst e. Ji bo wê valabûnê dagire? Bo bo ji bo wê were dagirtin û ez e bi yanî dil û can ew bikim yanî piştgirî wê bikim. Yani ev piştgirî vê vê ewekî ew hereketekî vî rengî em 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 ê bikin gerek e pêwîst e. Lê dîsa jî bi rixmî wê yanî heger ku yanî Gavê dî jî gerek bin ji bo ku em têkevin xizmetê gelê xwe helbeten em ê bikin wî Lê belê ew heye yani di rojeva me de yani em va valatiyê bi cismekî siyasî bigirin heye.